Ev dua hinekî ji wan dua ez xwe yanî bara pitir gel evê duayê dubare dikim. Boçî? Boçî ev duaye baştir e ji xeyrî wê. Çunkî tu wextê ku tê dua kadî dikê ji bilî vê bo eyalê xwe bo nimûne tu dê rabî tiştekî diyarkirî de duayê bikê. Yanî bo nimûne dibêjî ya Rabbî tu eyalê min xwendina wan de serkeftî bikî. Rabbil Alemîn jî dê xwendina wan de serkeftî ket. Bes divê tiştê henê tune dete te. İhtimala heyî di ser kevin xwendinê de. Bes belkî ne sax bibin. İhtimala tu dibêjî ya Rabbî tu siheta wan xweş kê. İhtimala di siheta wan xweş bît Xwedê Teala divê dete te dua te qebîl ketin. Bes çêdibîten karê xwe de serkeftî nebin. Bes wextê ku tu tê evê dua henê dikê bijî Rabbena هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ez vî haletê henê da Xwedê Teala dê bûteke te roniya çavê te hemî mecala de ji hemî layena ve Xwedê Teala dê welêket çavê te pê ron bin. Dê welêketin ku dilê te pê xweş bîtin. Dê welêket hîn pey ve digelek bijîn jiyaneka xweş û ya bextewer.